Tevî roşa xirab ya xelkê sivîl ya ji ber şer û pevçûnan ku 37 rojên ji aliyê balafirên Tirkî, Sergund û navçe û navenda bajarê Efrînê têne encam dan û bi deh hezaran ji xelkê sivîl yên gundên sînorî mal û milkên xwe bi cih hiştine û beşek ji wan bê mal û war in û beşek li şikeftan de bi cih bûne û beşek ji wan di avahiyên neametkarî û gulîstanan û kolanan li navenda bajarê Efrînê jiyana xwe derbas dikin. Tevî wê yekê Partiya Yekîtiya Demokrat (PYD) di bikaranîna xelkê sivîl wekî mertal ji bo şer berdewam e. Li gorî jêderên xwecehî ragihandine ku çekdarên YPG li gundê Efrînê ji welatiyekî Kurd xwestine ku komên axê yên ku ji ber şer têne bikaranîn li ser xaniyê wî welatî deynin. Lê wî welatî qebûl nekir û carekî din wekî hewlekî nû çekdarên YPG hewl dane mala wî û wek navendekî leşkerî bikin. û cara sîyem û piştî kefan bû bilindkirina ala YPG li ser xaniya wî welatî û ji ber metirsiya wî welatî ji encamkirina balafirên Tirkî ji mala wî re ew welatî neçarma û hişt ku komên axê li ser xaniyê wî werê danîn. û li aliyekî din û li gor çalakvanên xwecehî ji Efrînê ragihandine ku bi tometa xiyanetê zindanên PYD ji welatiyên ku bi neçarî bûne YPG tijî bûne û bi taybet anîn ku çekdarên YPG ji dest wan diçe û dikeve li bin destê çekdarên Martala Furatê yan artêşa Tirkiyê. Ew çekdarên li wan eniyan bi tometa xiyanetê têne zindankirin.